Piştî sê heyvan ji rêzgarkirina Kobanê ji destê çekdarên Îslamî ku di encamê da nêzîkî ji sedî heştehî bajar wêran bibû, dest bi projeya paqijkirina bajar bû. Piştî ku alavên gemara wêranbûnê veguhêzin dervayî bajar gihîştin Kobanî, li gel karmendên wê ku ew hatibûn pêşkêşkirin ji şaredariyên Bakurî Kurdistanê. Vallahi meş bakur em arabe hatine 25 hab arabe ne o 4 hab cispine hab ki kapça mazene da hab qrederene yek itfaiye ye o ama tane xabat ibkin bali mala ta hubkin halqi mena kurdi mena o em ali khuna kir kes ali mena ke yani Proje dest pê kir bi kolanên fermî wek kolana Mahatta, Sera, Berîd û kolana Çelû Heyştan. Rojane 8 demejmaran kar dikin. Ev proje wê heyveke berdewam bike û heger werê xwestin wê bihtirî heyveke bixebitin. Ê Amedê ne tebe erebê xwe û tebe aliyetê xwe ve hatine. Kê vana piştre her ne aliyetê xwe li vir bêlin wê 15 roja dînê heval nedînê werne. Çûne wan xebatê bikine heta ku bajar tevahî paqij dibe. Û zatan jî pir girîd em hîvîdarê sûdamenîne mazûtin tiştin aliyet em kar bînin bên. Em nan nizanem kê berî xwe bikudane. Rastî wana alî karî me kirin destê wan sabê. Lê ema em sûdamenî çawa wînî va aliyetina bikar bînin bên em nizanim vê ew ê. Li aliyê din rojane welatî vedigerin Kobanî û di rola xwe de avahiyên xwe amade û paqij dikin ta ku ciwarekî ji xwe re çê bikin. Piştî ku xeribî nikaribûn bipejirandana. Em çûm şeş mal rihal deran rezîl bûn, berdîwar bûn, anajî em hatin vê derê. Em va xanî xwe xerabe dikine bes xanî me xerabebûnî xwe pêş çavê me ne. Sebî xatirî va xûnî şehîdan va xanî me kobanî me gişkî xûnî şehîdekî nake. Em ji nav mecbûr ne vê derê pak dikine û dikine hewcî em her nekonan em dên emed xanî xwe da bin heta min ku heval partî kê ji me re çibike divê dike kobaneke nava va bike belkî xanîne ji xanî me çêtir dest me kevin bes heyfa va xurdî çûyî. Tê zanîn ku piştî rêzgarkirinê tu alîkarî ji Kobanê re nehatine pêşkêşkirin ta ku projeyên çeksazkirina binesaziya Kobanê dest pê bike. Ji bilî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand wê 500 milyon dolar bide Kobanî, lê ew ne diyare ji alavê ragihandinê re ku wê bi çi awayî bigihe Kobanî. Projeya paqijkirina bajarê Kobanê dest pê kir. Lê ev projeya çi qasî dikare vê wêranbûnê ji hindirê bajar paqij bike. Ev pirsek tê pirskirin ji rêxistinê navdewletî ta çi qasî dikarin pêşgiriya Kobanê bikin û alîkar bin di vê kampaniyê de. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.